Êvar baş bînerên hêja û xweştêvî bînerên Badînan sat bînerên êvara Badînan xoş halîn careka dî em û hîn geştîne fê ku du ji bo pêşkêşkirina bernamê heweyê rojane êvara Badînan. Bînerên hêja û xweştêvî bû piter xizmetkirina heweyên hêja û xweştêvî û babetê evrûke yê gelekî germ û yê gelekî evrûke ku mişt û mir li ser tête kirin ew jî babetê hilbijartinên Tirkiya ye ku ane ya xwedê evrûke hilbijartinên Tirkiya Bi rê ve çûn û dergehê sindoqên dengdanê jî ku li demjimêr 5 bû, bawerê me hate dayêxistin û bi dîmahîk hat. Vê gavê ev prosese beref lêkvavartinê ve çîtin û bi vê meremê jî û vê çendê em rabûne mêvandariya diktorê zor berêz Diktor Kamîran Berwarî, çavdêrê siyasî. Anehiya Xwedê babetê me yê ev rûkedê li ser wê çendê bîtin ka ev hilbijartine dê çi gorankarî êxne nexşê siyasî yê Tirkiya. Û hejmareka diya pisyarên wan wekî vana me yên amade kirîn dê ji diktorê berê nekirin. Hînên hêja û xoştivî jî şêv rêya wan jimare wên ser şaşa me diyar. Hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî. Her pirsyara hewe hebî digihîte diktorî. Diktor tu gele bi xêr hatî. Ser sera ser çava ev rû bû êvara badî. Zor spas. Diktor em ê li wê çendî dest pê kên bêjîn dîtina te wekû cenabê te çavdêrekê siyasî wekû şaraza bi warê me yê ev rû keda tu dibînî ev hilbijartine ewên ku ev rû ke bi rê ve çûyn tu dibînî dê gorankariyekî êxine nexşê siyasî yê Tirkiya taybet em bêjîn Bakurê Kurdistanê tu bînî tiştekê bê te gorîn ferqiyek hebîtin nava siyaseta Tirkiya bi giştî de? Çi pê nevêt yanî ev e hilbijartineka çarenivês e ji bo Tirkiya. Çawa li heftî meha Xizîranê ev sale gorankariyet mezin di nexşeyê siyasiyê Tirkiya de hatine kirinê û û bo cara yekê bû ev berbesta hilbijartina 10 sedê bête şikandin û partiyeka siyasî xweser û bi navê xwe, bi dengê xwe, bi rengê xwe, bi hizra xwe, bi felsefa xwe, bîrûboçûnê xwe girêdayî ax û welat û gel û paşeroja xwe girêdayî bizava xwe ya siyasî bi nasnama xwe ya neteweyî niştîmanî tevlî hilbijartina bibît û û rêja 13.12 sedê bînît. Ji ber ku li hilbijartinê çû nexşê siyasî Tirkiye hatiye guherînê û ew nexşê siyasî li gorey siyaseta kîra dewleta Tirkiye û li hindek hêzê herêmî û cîhanî nebû, ji ber hindê jî ew komplo her zîka het roja hilbijartina da em şên bêjîn biryar hate danê ku hilbijartinê pêşwext bihêtine kirinê, ev e jî ji wê tirsê ku nexşê siyasî bête guherînê. Ev hilbijartinê îro jî Ciyawaziya wan zor heye digel hilbijartinê berî du sê meha, ji ber ku di van du sê meha de gelek gorankariyê siyasî, aborî, leşkirî, dîplomasî, serastê navxweyî û herêmî û cîhanî çêbûne. Ew cîhana evroke cîhana berî çar heyva nîne. Tiştekê wê wekî xwe nemaye. Ji ber vê çendê jî ne her çend e yanî her çî rêyek heye hikûmeta Tirkiya Recep Tayyip Erdogan û AKP û Serokwezîrê Tirk girtiye ber, ji bo hindê Kurd vê rêjê derbas neken, berbestek li hember Kurda dirist biken, lê dîsa jî em dibînîn karvedanê wê yê zor, karvedanê wê baş, lêk xirvebûna cemawerê Kurdistanê, piştevaniya navneteweyî û herêmî û cîhanî û navxweyî ji bo BDP, HDP piştevaniyeka geleka zor e, ji ber vê çendê jî ev gorankariya siyasî girêdayî van hilbijartinan e û çarenivêsê Tirkiye jî dê beref aqarekê dî bet. Zor can, ev gorankariyên va sê heyva da çêbûy, tu dibînî çaverêkirî bûn. Yanî heker êkê wekî Erdoganî bêjîtin em dê hilbijartina dubare keyn û belkû rêja pitira denga wî bi dest veyîne û belê pa ew tinê neşiya hikûmetekê pêk bînît ku wekî berê hikûmetek bîtin ku ew qaîdê wê bîtin û ew bibîte kesane ku li Tirkiye her ew bît û kesê dî ne. Ew hizra ku Erdoganî kirî ku dê em hilbijartina dubare keyne ve û dê em şên hindek gorankariya keynî û ew gorankarî jî ew bûn yên me dîtî girtin bû, qutan bû, dorpêçkirin bû, şer bû digel PKK harîkarî kirina DAIŞ bû. Tu dibînî ev e yê çaverêkirî bûn ku Erdogan kevîte di va tişta de yan jî hizir dikir dê tiştekî gelekê ciwantir kevîte rê de çinku berî nû ket hilbijartinê dî de zimanê Erdoganî gelekê nerm bû. Gelek axiftinê xweş digotin, gelek digotî em dê prosa aştiyê berdewam keyn. Lê di va hilbijartina da, vê bangeşa hilbijartina da, va seyva da ev tişte hemî nema. Zimanekî gelekî zibir derket, gelek nexweşî çêbûn, gelek bargirjî li Tirkiya rê bûn. Bo kê da ev e masleheta kê da bû bo va hilbijartina? Eger em temaşe bikeynê van hilbijartina da rastiya riyê Erdoganî û AKP û dewleta kîra Tirkiye derket. Enî Emrîkî dibêjin bi tenê her kesekî heqe hê carekê hîlê mirovî biket. Bes nikin ne du cara. Yanî kes neşê du cara hîlê mirovî biket. Îslametî jî da pêxember dibêjitin mar şê carekê bi kunê kunekê bi êkê ve bes du cara çênabît eynê kun eynê mar bi mirovî vede. Sînaryo eve nebû. Sînaryoya 2014 hatiye kirinê êkî şeş û li gel DAIŞ rîniştine xarê li Urdinê û DAIŞ înaye Başûr û Iraqê û ev hemiyê serweta naftê û ew dê nîveka Sûriyê û Iraqê teslîm kir û ew dikê. Sînaryo ew bû Erdogan tesewir dikir hêşta kawdanê dewleta Osmanî mayîne û hêşta xelk nezan û cahil û xişîmê di zemanê berî sed, 200, 300 salan e. Ew dê şêt geleb sanahî miletê Kurd û tevgera rizgarî xaza Kurdî xapînîtin û dihêtin dê şêt xwe kete împeratorê Ereba. Erdoganî gelek şîaret mezin bilêt kin, rondkêt tîmsaha bo zarokêt Felestînê û bo Misrê û bo Bakurê Efrîqya înane xwarê xwe li Rojhelatê navî hemiyê kire xwedan. Bes di wî filmî de, di wî sînaryê de yê serketî nebû. Ji ber ku çi in nava xwe de ew nebû. Ser ve tiştek bû, ji nav de tiştek bû. Erdogan nûneriya îslamê nake çi şiklekî. Ne îslama rast, ne îslama nerast, ne şiklekî şikle bû. Çunku ev hels û kewt û reftarê di Erdogan ket dijî hemû hemî mebadeêt îslamê ne, dijî hemî hedîsan ne, dijî hemî ayetêt Quranê ne, dijî şerîetê îslamî ye. Li vê rê Erdoganî tesewir dikir par 2014 li 31 heyva deh li sî heyva deh ewan biryar dabû şer beramber tevgera rizgarî xaza Kurdî bikin. Ev şerê ev sala li 24 heyva heft rûy day û hêriş kirîne ser Qendîl û gerîlla eve ne biryara niha ye. Biryara salekê berî hingê bû bes rewş neha rewşa misaet nebû ew wêrê bike. Ew wesa di hizir dikir ku ew dikarîtin tevgera rizgarî xaza Kurdî li Bakurê Kurdistanê bixapînît, saet sifrekê danît wê saet sifrê de piraniya quweta pkk û HPG'ê ji nav bibet û bikarîtin heman dem de hêrişeka ya berfirhe bikete ser siyasetmedar û rewşenbîr û akadîmî û nînerê gel Bakurê Kurdistanê ji bo vê çendê jî ew pakêta ewlekariyê amade kir. Lê Erdogan ne hêrişê xwe dabû ser gerîlayê serkeftî bû, ne hêrişê xwe dabû ser ew pakêta ewlekariyê xizmeta wî nekir û lêdana prosesa aştiyê jî gelek giran ser ewî dî rawesta. Çima? Ji ber ku ew prosesa aştiyê li Tirkiye hate birêvebirinê ne bi saya serê Erdoganî û AKP û zanîna wan bû, belku fikr û proje û miherikê wê yê serekî, dînemoyê serekî Ocalan bû. Dema Ocalan ji nav babetî derket, bêguman her wekî tu hindek mirovê dîn berdeyê êk, bêguman dê dê êk û dikujin, dê dûmahî bi jiyana êk û diînin. Bes heger layekî aqil bît û layekê dîn bîtin, dibe ew layê bi aqil bikarîtin ew ê dîn jî heta şeklekî qane bike. Li vê rê Erdogan kete xeletêka geleka îstratîjiya mezin dema hilbijartin dubare kir. Ji ber ku ew kar û pêngavê Erdoganî havêtîn piştî hilbijartinê dî heta nûke xizmeta wî nakin. Ewî tenê yek yek hedefe ye. Ew hez ket şovenîzmê Tirka û toraniyê Tirka ew mirovê dije mirov li Tirkiya qane biket ku Kurd miletekê hov in û Tirkiyayeka êkgirtî pê divêt, çêna bi çi partiyê diyê siyasî piştdariyê pê daken. Bes Tirkiya ew dî Erdogan Sûriyê da şikestin îna, gel Emerîka peywendiyê xwe şikestin îna, gel Ewropa şikestin îna, gel Rûsya şikestin îna, gel Îranê şikestin îna, gel Başûrê Kurdistanê şikestin îna, gel HDP'ê şikestin îna, gel Qendî şikestin îna. Û Erdogan nihe darek tiştek nemaye li dinyayê ew destê xwe pavêjitê. Miroveke di behrê de û ev rûke dê çarenivêsê wî tu wê behrê de diyar bît. Bes her çawa bît, her çawa bît bête kirinê xewna Erdogan ya împeratoriyetê bi dûmahî hat û ev jî mezintirîn destkeftê netewe ye hem bo Kurda jî hem bo xelkê Tirkiye hem jî bo herêmê bi giştî. Diktor te behsê gelek xalên gelekên giring kir bes em di êkêke vê rahên ji wana jî. Cenabê te behsê wê çendî kir ku heker marekê em bêjin konekê rahat û mirovî veda mirov cara duwê nahêlîtin tu wêrê rabêt û mirovî vedetin. Tu dibînî Erdogan neşêt wa dengêt Kurda bi dest xwe ve bînît ewêt ku berî nûke Kurda dengê xwe da Erdoganî hebûyne çimku di nava Tirkiya de dengê xwe da Erdoganî û dilekê xwe jî ve û li dezgehên ragihandinê jî diyar bûyne û gotiye me dengê xwe da vî kesî û vê hizbê bo yekê filan û bêvan û heta dîmayê. Bes vê gavê diyar bû tu dibînî bo Kurda jî diyar bû ku êdî dengê xwe nadenê û ewê daynê jî nadenê. Zanî çawa ye? Heta bo hindek Tirka jî Belê yanî niha hemî dinyayê ev diyarde heye. Mirov her mirovek Xwedê bi şiklekî çêkiriye û ev hikmeta Xwedê ya mezin di vê rê de ye ku çi tişt wekî çiwanîn. Pêxember pêxember bû û wehî bû tat û Cibraîl tat wehî bû îna bes gelek ji mirovê tu yê herî nêzîk piştevanî lê nekir û heta çûy jî. Nuh pêxember Nuh bû Kurê wî hindekî ji mala wî bawerî pê neyîne. Îbrahîm pêxember bû bes bavê wî pismamê wî mamê wî Nemrûdî bawerî pê neyîne. Ev carê dema hindek Kurd hebin piştevaniyê li bizava rizgarîxwaza Kurdî li tevgera Kurdî nekin Bakur, Başûr, Rojhelat, Rojava tiştekê sêr nîne. Ew ê li Bakurê Kurdistanê heta evroke 1925 kes, 75 kes ji 24 î heyva heft were heta nûke li Tirkiyeyê hatine kuştinê. Ji wan 272 kes medenî ne, 23 zarok di nav wan de. Ev hemî kî sebeb e? Erdogan sebeb e. Çunku eger Erdoganî dest şerî û hêrişê nekiriba ev 2000 mirove netihatine kuştinê. Erdoganî jêrxana aboriya Kurdistana Bakur wêran kir. Erdoganî 23 hezar mirovê sivîl girtine havêtine zîndana de. Erdogan bi ne bi tenê şerê pkk û bi gerîla û Bakur diket. Erdogan yê şerê mirya diketin. Yanî Erdogan yê ji hestîkê di gerîla ditirsîtin. Ji ber vê çendê jî ew Kurdê heta nûke. Hind xîret û şeref û namûs û kiramet û exlaq serê wî de nebîtin. Bi van hemî tişta bi racifît û hesta wî hesta wî bihejît. Baş e li kengî ew Kurd dê hişyar bît? Mana wê ew Kurd an mirovekê temam sade ye, yan mirovekê temam xişîm e, yan mirovekê temam xayîn e. Êk ji wan e, yanî mirovekê normal yê asayî nîne li Tirkiya ev rûke dengê xwe bidete dijminekî ku ew me girtî ew Kurdeke bes dijî pkk ye. Dijî gerîla, gerîla û pkk nevêt. Ma miletê xwe jî nevêt. Ma welatê xwe nevêt. Ma axa xwe nevêt. Ma jinkêt xwe nevên. Ma pîrejinêt xwe nevêt. Ma ma şehîdêt xwe nevên. Êk heye şehîdêt xwe derkevît nederkevît xwe dan. Nuke ev şehîdê li Başûr dayîn. Mela Mistefa bigire an jî Îbrahîm Ehmedî bigire an jî şehîdekî dî bigire an jî şehîdê Yekêtî û Partî û Hizba Şuî. Ma ne hemî keramet û milk û namîs û evîziyên me ne. Ma ne hemî qiyamê. Ma êk me dê hêlît Başûrê Kurdistanê hêzek bihêt evroke merqedekî ji van merqeda bo nimûne êkî ji van hestê tu bîn te derî. Ma em dihêlîn êk hê vê vê ew dê ji vana miqberekê ji vana qesif kir. Bêguman ev e ne boçî çunku yanî bênamîsîtirîn, bêexlaqtirîn, bêrûmettirîn tişt dinyayê de ew e eger hat û çû mirov li axa xwe, welatê xwe, miletê xwe, şehîdê xwe nebîte xudan. Taybetî jî mesela muqeddisatê miletekî xwîna şehîdê tu ye. Yanî heger hat û çû xelkek xwîna şehîdê xwe nebû xudan, kewate tu yê welatî de çi qiyem nemayîne. Zor can. Doktor dîmahîk em bêjîn ez barê me berî du roja bû Erdogan li nava cihekê mezin de û xirvebûneka xelkî ku bangeşa hilbijartina dikir û çûna ser sindoqa ew çende diyar kir ku heker xelkî bivêt Tirkiyaya aram bît û ev aramiyê ya berdewam bîtin bila dengê xwe bidene êk hizb û bila dengê xwe bidene AKP behsî hizba xwe bû. Baş e heker çênebû, sernekeft, xelkî dengê xwe nedayê û negihişte wê çendê ku 50 sadê pitirê bi dest ve mîn ku hikûmetekê teşkîl ket. Çarenivîsê Tirkiya êkem dê berevkî veçît û di heman dem de çarenivîsê Erdoganî û hizba wî dê çi bît heker serkeftin bi dest ve neyîna. Erdogan û hizba xwe li ser ser lêva deryayekê ne û bivêt nevê di her niqomî wê deryayê. Ji ber çi? Destê. Destê destê xwe bi xwe. Yanî ji ber ku men hefere bî'ren li exîhî feyeqe'u fîhî. Abdullah Gul û çendîn damezrênerêt AKP'ê evroke ji AKP'ê vebûyne. Duhî pêr jî Abdullah Gul ku serok komarê Tirkiye damezrênerê AKP'ê ye gotî deng bidene HDP'ê. Û HDP çarenivêsê Tirkiye yê demokrasî û aştiyê li Tirkiye diyar ket ne ku AKP. Eger hat û çû ev axiftina Erdoganî kirî da demekî ser girît da demekî ser girît û da wê nizba kursiya înin. Eger hat û çû gundê Kurda burduman nekirban, eger hat û çû şer li gel PKK li Bakur nekirba. Eger hatoçû dijî şoreşa Rojavayê Kurdistanê nerawestaba, eger hatoçû li Tirkiya destûrekê demokrasî armanca wî danana destûrekê demokrasî ba, eger Ocalan azad kiriba, eger proseya aştiyê ya berdewam ba. Bes madem eve hemî nekirin, Erdogan ne bi tenê nahêlît Kurdêt wî bibine tiştek û proseya aştiyê ji nav biriye û dibêjît heta axir Kurd hebît jî Ez dikujim û Erdoganî tiştekê zor sey te dît rojekê derket ser televîzyonê got min şivê dî xewneka dîtî Rebel Alemîn ya gotiye min divê tu pkk û Kurda ji nav bibey û kuştina wan ya bo te helal e eve hemî xelk hemî min saet û roj ew jî dinivîsîn li dev xwe û eve eve jî bi rastî an ew yê bûye pêxember li vî danê umrî vê dê dê şîna Mihemed Mehdî hêt an jî mirovekê şêt e. Bes pa pêxemberatî her nîne, çunku mirovekê şêt e. Ev şêtatiye jî ge heger hat û çû Erdoganî ev pêngave nehavêt van. Evro ke Erdogan li gel şoreşa Rojavayê Kurdistanê rawestaba, Erdogan bi diristî li piştevaniya Başûr kiriba, weko serokekê hizba xwe. Niha ji ber ku gelek ferq e, nûke ez mirovekê adî me ez ê li mala xwe. Bes ez me parêzgarê Duhokê divêt wê rojê divêt wê rojê ew xelkê Duhokê hemî mala min in. Nike Erdogan we naket. Erdogan Erdoganî gelek sinor nabeyna xwe gel û netewê Tirkiye de dirust kirine. Mala xwe jî pê xirab kir belkî. Girîman Girîman HDP û pkk hemû dervey xetê bihêle. Bes Erdogan Bila bêt heqê Laza bide tê, yê Şerkesa bide tê, yê Ermena bide tê, yê Ereba bide tê, yê Roma bide tê. Bila bila hêrişê xwe li ser Elewiya rawestînît, bila li ser Êzdiya rawestînît. Erdoganî çi binemayê mirovayetiyê nîne. Niha şîarê serekî yê Erdoganî ji çekdanana PKK'ê ye. Dibînî ev e tiştekî rewa e doktor yanî. Baş e tu di cihê lînya xwe de, di mêraniya xwe de, di hikmê xwe de roja dinyayê hemiyê piştevanî li te dikir û gelek kes û hêz û layenê dewrûberê te jî piştevanî li te dikir tu nikarî vê çi bikey. Ev roke Tevgera Rizgarî Xaza Kurdî pkk ne li ser astê navxwe, ser astê navxweyî û herêmî û cîhanî bûne hêzek, hêzeka cîhanî ye. Kurd evroke jimareyek in hawkêşa cîhanî de. Evroke bazar li ser Kurda nahête kirinê weko dîrokê de bi giştî bi dirêjahiya dîrokê bazar li ser Kurda hatiye kirinê li ser mêzekê û Kurd hatine kirînê firoşt. Evroke Kurd beşdarî bazarî ne. Kurd jî bazarî dikin ne ku Kurd bazarker in li ser mêza bazarî di amade ne. Yanî ciyawaziyeka zor heye. Tu di bazar de amade bî, tu jî bazarkî, tu jî tacirek bî û ciyawaziyeka dî heye hindek tacir bin û te bikirin û te bifiroşin. Ev roke qedera Kurda ji destê dijminî derketiye, qedera Kurda destê Kurda de ne. Li Bakurê Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê, Rojhelatê Kurdistanê û li Başûrê Kurdistanê jî qedera Kurda destê Kurda de ne û ji ber vê çendê jî Em bi giştî jî hewl didin qedera Kurda li ser astê Kurdistana mezin jî bikeyne yek qeder û destê Kurda da bît û û heta radekê zor jî em hemû di vê çendê de serkeftî ne û pêngavê têne avêtinê û rewşa herêmî û navneteweyî û cîhanî jî ji bo vê çendê munasib e û li bar e. Zor can e. Doktor em dê vê peywendî wergirin û vegerînin. Kak Abdullah êvar baş. Elo êvar baş, çanî baş. Ser serê min, ser çavê min Seyda. Kerem ke. Belê, kusura min dibine dest û Zor zor spas. Belê. Kerem ke. Belê, sebat hilbijartinê Tirkiya. Sejeke sîn inşallah miletê Kurdê serkevîtin ge bi hemî armancê dixwe dana Xwedê. Ne ku bes Tirkiye inşallah li her çar parçan digene mafê xwe rewa. Bes li vêre pirsiyara min ew e. Aya piştî van hilbijartinê têne kirin. Tu pê mêvanê de pêşbînî dike ku Erdogan gurankariyê bixîte siyaseta xwe biguherîtin. Heker ser nekeft. Piştî vê serkeftinê, piştî van hilbijartinan ku bêjîn. Piştî hilbijartina heker ser nekeft Erdogan yan hema piştî hilbijartina bi giştî? Eger a bele merem pê heke piştî van hilbijartina ser Çi pêşbînî dikey? Belê. Pêşbînî dike ku dê goran xwe ser siyaseta xwe. Zor can e. Zor zor spas. Doktor, bi şêwekê dî yanî cenabê te pêşbînî diket ku dê hilbijartin hêne Sê bare kirin, heker hat û Erdogan bi ser nekeft, yan jî Erdogan dê sehkete rêke çareyeka dî çinku bi xwe bîreka kolayî dê kevî hêda ser lêva bîrê jî heker bi zivrî teve, belku piçekê meqûl bît, yanî hindek kesên dî hebin destê xwe bikene tê de gel wî de, yan jî Erdogan bûye tiştekê menbûth êdî kes neşêtin destê xwe bikene tê de û ew bîra çêkirî dê kevîte tê de. Yekem car piştî hilbijartina ez bawer dikim dê akp, dê hizbek ji nav AKP'ê derkevît û amadekarî jî ez bawer im bo vê çendê hatîne kirinê. Ihtimala bi serokatiya Abdullah Gul û hindek şexsiyatê diyê Tirkiya ev e pêngavek. Ya duê piştî hilbijartina wekû Kurd, Kurd di gel hindê ne, Tirkiyayeka êkgirtî, Tirkiyayeka konfederalîzma demokrasî lê hebît, Yanî xweseriya demokrasî lê hebît. Tirkiyayek hemû gel û netewêt wê bigihine mafêt xwe. Tirkiyayeka demokrasî, aştîxwaz, abûrekê baş, pêkvejiyana baş, ferq nabeyna hemû gel û netewan hebît. Ev e dê bi çi hêt? Ev e dê destûrekê demokras, hikûmeteka demokras, gelekê demokras, neteweyekê demokras, dam û dezgehêt rêvebirinêyê demokras. Eger hat û çû ev e çê bûn? Pêngav hate avêtinê Erdogan çend kursî hebin çi zarar nake çunku ekîd yanî hizba êkê yanî hizba êkê ya hemala pitir şemiya Erdogan bît. Bes Erdogan ji nîvê pitir nabet. Heke dibît yanî hizba êkê bît ji wan rêza 16 hizbê tevlî hilbijartina bûn dibe yanî ew rêzbendê de hizba êkê bît. Bes ewî de. Bes heger hat û çû. Di her haletekî de eger Erdoganî pitiriya kursiya birin û dest tavêtê ew projeyê di mêşkê wî de ji navbirina bizava rizgarî xaza kurdî û bêdengkirina şoreşa kurdî û ji navbirina prosesa aştiyê dest pê kir, bêguman Tirkiya dê bîte baristeyeka agirî û rewşa Tirkiya ez bawer dikim nagihîte hilbijartinê sê dê gelek xirab bît. Heger Tirkiya Erdogan ser kevît an ser nekevît, hizba êkê bît yan ya êkê nebît, yanî kursiya ji nîvê pitira bet an nebet, zivrî ve bo prosa aştiyê û digel layenê dî çi duqolî çi sêqolî eger ne digel MHP'ê bîtin, hikûmet pêk îna wê gavê dê Tirkiyayeka aram çêbît û demokrasiya Tirkiya dê berqerar bît, dê careka dî Rewşa Tirkiya zivrî te be bo berî 24 î heyva heft. Ji ber ku ew rewşa piştî 24 î heyva heft çêbû heta nuke rewşa awarte ye li Tirkiya. Yanî heta ev ev leşkirê şer dike li Tirkiya hemû leşkirê Tirkiya nîne, hêzêt xaricî digelin û diya dîsa jî Tirkiya niha ya ketêt qeyraneka dî de divêt siyaset û bername û programê xwe digel DAIŞ yekla ket. An an digel DAIŞ an jî dijî DAIŞ. Ji ber hindê jî ew jî pirsgirêkeka zor e, mezin e bo Erdoganî û bo hikmeta wî û bo hizba wî. Çunku eger hevalîniya DAIŞ neket bo wî dihête hisêbkirin xiyanet çunku heta nûke pêk ve diken û eger yê berdewam jî bê digel hevalîniya DAIŞ ihtimal ew hêzê cîhanî jê qebîl neken ew jî pirsgirêkek. Zor can e. Diktor em dê va peywendiyê wergirîn û vegerîne. Kak Hêmin êvar baş. Kak Hêmin kerem ke. Alo. Alo hat چۆن باشن؟ سەرچاوی من برا کەرەم کە. سەرەتا دەستخۆشیتان لێ دەکەم بۆ ئەو بەرنامەیەی وە زۆر سوپاسی جەنابی کاک دکتۆر دەکەم بەڕاستی ڕۆڵێکی گەورەی هەیە لە وشیارکردنەوەی میللەتی کورد بۆ ئەوەی میللەتی کورد هەستی نەتەوایەتی بەرز بی. زۆر سوپاس بۆ تە کاک هێمن. من زۆر جار گوێی دەدەمە بەرنامەکانی کە کەسێکی زۆر سەرکەوتووە زۆر سوپاسی دەکەم زۆر زۆر بەس سوپاس. پێی وایە ئەگە هەدەپە دەنگەکی زۆرتر بینیتن بتوانی کێشەی کورد بباتە پێشەوە لەناو پەرلەمانی تورکیە و سوپاس. مەمنونی تەمە بابێ ئارگەش ێڤار باش. ئێوار باش کاکی بلبل. مەمنونی تەمە کاکێ من کەرەم کە برا. دەست خوشی لە تێم و داخوازا ساغ و سڵامەتی بو تەژی دخوازم. مەمنونی تەمە زۆر زۆر سوپاس. و هێڤیدارین هەدەپە وەکی جارا دی لە ناف حکومەتا تورکیە دا باشتر دەنگا بدەست خوە بینیتن. ئیشاڵا دەنگێ مە ژی وەکو گەل تە. باشوریەک هێڤیدارین کو ئەڤە داخوازیا مە ژ بەر کو پارچەیەکە ژ دلێ مە پارچەیەکە ژ لەشێ مە. ئەکیدە. لێ من پرسیار ژ بۆ دکتۆری ئەڤەنە. بەلی. بۆچی هەدەپە شیا بەربەستا دە ژ سەدێ بەلی. ناف حکومەتا تورکیە دا بشکینیتن؟ ئەگەرێ سەبەبێ وێ چ بوون؟ یانی بۆچی ساڵێ بەریا ڤێگا وەختێ هەلبژارتن تاد نەکرد باکوورێ کوردستانێ بۆچی کورد نەشیان وێ بەربەستێ بشکنن؟ ئایا ئەڤەش وێ چەندەی بوو کو پارتیێن کوردی شیان ڕۆلێ خویێ ڕاست و درست بگێرن یانجیش وان وەعد و پەیمانە بۆ yên کو حکومەتا AKP دانە کوردا و جارەکا دی ژێ بەربوونەوە؟ ئەڤە پرسیارەک و پرسیارا دوێ سەرکەفتنا هەدەپێ دێ دێ بیتە چ پاڵپشتیەک؟ Bo parçendiyên Kurdistanê. Yanî ez wekî başûrêk ez vêrê dibêjim wekû xortek meselên êkî asayê medenî ez bêjim eger HDP li vêrê serkeft aye serkeftina HDPê bi çi mifayê gihênte min an jî gihênte parça min a Kurdistanê û ya sê jî eger hikûmeta AKPê wekî temametî deng dest xwe ve neyînan hikûmeta AKPê ne serkeftina wê dê çend tesîra wê hebîtin ser başûrê Kurdistanê û ez destxweşiyê we dikim û spas bo we. Memnûnê te me. Em ez dê kak Umrî wergirim bila paşî bîte wextê bersiva. Kak Umrî êvar baş. Alo. Alo. Alo dem baş. Ser çavê min bira kerem ke. Yekê bilbil çawan ê. Ser serê min memnûnê te me. Destpêkê destxweşiyê li mêvanê te dikem berêz Kamîran Berwarî. Memnûnê te me. Daxwaza serkeftinê bo dixwazim. Înşallah bi zîteyîn wext miletê Kurd Bakurê Kurdistanê dê şêt rêjeka mezin a denga dest xwe veynît. Memnûnê te me. Kerem ke. Pirsiyara min ji mamostayê ew e. Belê. Heger HDP şiya denga dest xwe ve bînît rêjeka mezin dê beşdariyê di hikûmetê de ket yan ne? Yo duê. Belê. Pirsiyara duê heger hat û HDP deng dest xwe veyînan siyaseta Erdoganî dê Tundrew bît yan dê siyaseteka nerm bît beramber miletê Kurd. Zor baş. Zor zor spas bo te. Kak Hêmin behsê wî çend kin bîştin heker HDP pitir deng înan dê astê Tirkiya berev baştir ve dê Tirkiya berev astekê baştir ve çît yan dê berev rewşeka xirabtir ve çît. Ez dibêjim me gelek şilove jî dayê. Heker cenabê te bi kurtiyekî Eger kurdî bijim 100% eger çend HDP denga pitir bînî dê aramî û aştî li Tirkiya pitir ber. Çunku projeyê HDP projê aştî û demokrasî û pêk ve jiyana Tirkiya ye. Zor e. Ne bo gelekê bi tenê em bijîn bo gelê Kurd e. Ne ne enî projeyê HDP projeyekê giştî ye. Çunku heta hingî diktor ez barê me gelek Tirka jî dengê xwe cara dî de dabû. Em heket xala de ew pisyara hevala dî de em pisyar cevab bidin. Yanî ew proje projê HDP projekê sertaseriyê Tirkiya ye Bakur û Başûr Rojhelatê Tirkiya û ne bo gelekî ne bo neteweyekî belku bo mirova mirovayetiyê bo hemî xelkê li Tirkiya dijî. Diktor Babê Argeşî dibîştin boçî HDP şiya berbesta deh sadê bişkênîtin ku berî van hilbijartina bû û berî nûke net şiya vê çendê biketin. Eger çi bûne, eger ew bûyne ku Kurd il Bakurê Kurdistanê êk deng bûyne, êk dest bûyne, ber hindê şiyan vê berbestê bişkênin û vê rêja kursiya bi dest ve bînin nava parlemanê Tirkiye de ku pitir ji deh ji sadê îna. Zor, zor eger hene. Yekem car hişyariya neteweyî li Tirkiya pitir e, hişyariya nîştîmanî pitir e, hesta neteweyî ya xurttir e li Tirkiya. Abora Kurdê Tirkiya ew bi xwe ketine di nava abora xwe de şên hindek jiyan jiyana xwe îtimadê li ser xwe bikin ne li ser Erdoganî. Tirs li ser Tirkiya gelê Kurd bi îradeya xwe tirs şikandiye. Ew hizr û bîr û felsefa Ocalan û ya pkk ew li Tirkiya belav bûye û HDP nîneriya wê diket li Tirkiya gelê Kurd bi giştî hişyar kiriye û ew zilm û zordariya li ser li ser Tirkiya hey li ser Kurda hey Ew bûye palderek ku Kurd êdî xwe nêzîk êk bikin û tevgerekê bi xwe çêkin. Pêşveçûna bizava rizgarî xaza Kurdî, hişyariya gel, hişyariya civakî li Tirkiya ev e hemî hûkar in û gel vê hemiyê jî ya ji xirê giringtir riswabûna siyaseta Erdogan. Ji ber ku dema hêzê navneteweyî sala 2002 Erdogan çêkirî bo hindek mebestê dî çêkiribû. Bes xelk wisa tê nedigeheşt, xelk wisa hizir dikir ku akp çêbûye, Hema dê Quranê dane ser destê xwe û dê rojhelatekê navîn çêken û hemî dê bine pêxember. Bes eve çi rastî ji bo vê nebû. Çimku boçî me nedît çi dîn û çi diyanet tiştê wisa bi rastî tê de nebûn. Me hez kir jî yanî neke hizbeka îslamî ya adil ya dîv Quranê û hedîsa û şerîetê îslamî heba li Îranê heba li Sûriyê heba li Tirkiyê heba li Iraqê heba bes meelesef em nabînîn. Îca ev ketina kavlojankê yê bêjim Erdoganî Karîgeriyeka mezin li ser rêjê denga ku ya duê xala giring ew bû Ocalan wextê xwe de berî du sala pêşniyar kir. Belê. Got divêt em partiyeka kurdî ya mihelî me hebît BDP û partiyeka seranserî ya Tirkiya ji ber ku pirsgirêka Tirkiya ne ya kurdan e. Pirsgirêka Tirkiya ya 46 qewmiyet û miletê teyn Tirkiya pirsgirêka hemiyan e. Di heman dem de ev rûke jî 26 28 milet li Tirkiya hişta zimanê wan nemirine. Mesela Laz in, Şerkes in, Ereb in, Ermen in, Turk in, ew in 28 zimanê zîndî nûke Tirkiya de hene. BDP çi kir HDP? HDP ev deng û reng û çarenivês û paşeroj û misteqbelê vana xira kom kir, dîroka vana xira kom kir nîşa da, ev e komkujiya Dêrsimê ye, ev e komkujiya vêrê ye, ev e bi serê Elewiya hate, ev e bi serê Ermina hate, ev e bi serê Rohs hate, weyde bo cara êkê ye Erebek an Erminek an Êzdiyek an nizanim çi şerkesek bo cara êkê ye bi deng û reng û hebûnê xwe bi nasnama xwe diçîte perlemanê Tirkiya de. A evê karîgeriyeka geleka mezin kir. Yanî heke li Iraqê jî bo nimûne me hizbeka Kurdistaniya Iraqî heba, ew Kurdê li Basra, ew ê li Nasiriyê, ew ê li Mûsilê, ew ê li Bexda di wetanî ban, neteweyî ban, em şiyan hesta wan rakêşîn bo tevgera rizgarîxwaza Kurdî, îhtimal e meselan şûna em 60 kursîka li Bexda bey, me 160 vir ban. Çunku boçî hîç nebîtin eger em me projekê demokrasî hebît belkî 50 sedê ji xelkê Iraqê digel me hevsoz bin. Zor can. Belê. Doktor heker hat û xwedê biketin îşallah HDP'ê serkeftin bi dest ve îna bo her sê parçên diyên Kurdistanê dê çi îstîfadeyî bît taybet bo Başûr û di heman dem de heker hat û Erdoganî akp şikestin îna dê kartêkirina wê çi bîtin ser Başûrê Kurdistanê bi taybetî? Çend akp pitir bişkêt ji bo Başûr baştir e. Ji ber ku dê heymena û seytera wê li ser Başûr kêmtir bît. Ya duê çend HDP kursiya zortir bibînît. Eger beşdariyê di hikûmetê de biket an neket bo Kurda li her çar parçeyê Kurdistanê baştir e. Ji ber ku eger beşdariyê di hikûmetê de biket Êdî ew nika, ew hikmet nikarî bi tuna serê xwe biryar bidet, destûr biguhirî, zulm biket, zordarî biket. Baştir e. Ne. Ew li ser rewşa pêkînana hikmetê, danûstandin, mufawizata dimînî. Eger AKP an jî CHP her hizbeka dî eger proje û program û bernameyê întixabata yê Kurda qebûl ket, Bo Kurda ferq nake çunku Kurd narabin şer bikin perlemanda. Kurd aştî dixwazin Kurda divêt projeyê wan bi cih bêt. Yanî hist, hest û sûz û bîr û bawer û projeyê xwe li Tirkiye bi cih bînin. Heger hat û çu projeyê wan qebûl ken, AKP qebîl ket, li gel AKP hikûmetê pêk bînin dirist e. Eger qebûl nekir CHP pêk ve pêk bînin dirist e. Dê AKP û MHP bine muarize. Eger hat û çû li gel hemiya jî pêk neîna, ji kesê her sêka projeyê wê qebîl nekir, Dîsa HDP dikarî bi 60, 70, 80, 100 çend kursiyê xwe de înîtin. Dişêt bi wan kursiya di van çar sala de opozisyoneka geleka xurt çêket û li seranserî Tirkiya opozisyonekê çêketin ku piştî çar salê dî ew bi girêntî bikarîtin serketineka mezin bîn. Serketina wê bo parçê dî çawa ye? Yanî çawa serketina me li Başûr bû parçê dî serkeftineke û destkeftiyê di Başûr destkeftiyê di xwe yê neteweyî nîştîmanî ejmêrin û û ew jî wek nimûneyê zîndî jî me hene çawa leşkirê me li vêrê çû Kobanê xwe da şehîd kirin, çawa evroke li Şingarê gerîlla û HPG û YPG û YPJ pêkve şer dikin dijî dijî dagîrkirina nû, çawa li Mexmûrê pêşmergêt me û HPG sengerek dane, çawa li Celewla HPG û pêşmergê têzê Kurdistanê her sê çar hêzek sengerekê dane. Divêt em ji vê eqiliyeta gundî, eşayîrî, hizbî, herêmî, navçeyî derbas bibîn her çar parçeyê Kurdistanê. Em her qonaxa qonaxa hişyariya neteweyî dayîne. Di qonaxa bizava neteweyî dayîne. Di qonaxa bizava neteweyî de divê tu behsê tiştê hîç û pîç û biçîk nekey. Divê tu pirsgirêkê neteweyî nîştîmanî li bêşça vergî. Niha eger HDP ser bikevît dê karîgeriyeka geleka erênî kete ser Başûrê Kurdistanê, peywendiyê siyasî, peywendiyê aborî, peywendiyê leşkirî, peywendiyê dîplomasî dê gelek xurt bin û eger em bikarîn em bizanîn hels û kewt û reftar bikeyn em dê şeyîn bi rêka HDP'ê karîgeriyeka mezin li siyaseta Tirkiye keyn û di rêya Tirkiye jî re em dê şeyîn Karîgeriyekê li siyaseta cîhanî jî keyn çunku dê HDP rastewxo bîte pişkek ji Ewropa. Zor çane. Em dê va herdu peywendiyê wergîn Diktor ev dê bine peywendiyê dîmayê. Kak Cemîl êvar baş. Kak Cemîl kerem ke bira. Kak Cemîl. Elo Kak Cemîl. Selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullah. Fermo Seyda. Sizin çawanê, çi halê we ye? Memnûnim zor zor supas kerem ke Kak Selîm. Kak Cemîl. Tu kamera jî çawanî, baş î? Spas bira. Tu çawanî rewşa we çaye? Dixwazim serkeftinê bo miletê Kurd keyn Tirkiya. Zor spas. Pîrozbaya hemî miletê Kurd keyn. Belê, zor spas. Te pisyarek hebû mamosta Cemîl? Mamosta. Serkeftina HDP li Tirkiye. Heke xwedî hesiye dê çi horîkarî hevî bû Kurdistana me. Belê. Belê. Her ew bû? Belê. Memnûnî cenabê te me zor spas. Kak Selîm êvar baş. Êvar baş birayê berêz. Memnûnî te me zor zor spas bû te. Kak Bibir çawanî? Zor zor spas kak Selîm. Kerem ke bira. Ez xêrhatina mêvanê te dikim kak Doktor Kamîran. Zor zor spas. İnşallah her herî sax bit bo me li devera Badînan. Zor spas. Kerem ke kak Selîm heke te pirsiyareke bî. Daxwaz dikim herî piçekî kak Doktor Kamîran me hebin û hê piçekî me nav me de zêde jî bin. İnşallah amîn. Kerem ke te pirsiyareke bît kak Selîm. Aya heke aya heke Kurdan Tirkiya deng dest xwe ve înan evê carê. Aya paşî dê rêkê de dan bo bo cenab bo berêz cenabê Abdullah Ocalan bête azadkirinê ev pirsyara min ya yekê ye. Paşî heken careka dî jî Kurda deng dest xwe ve înan Alo. Belê belê belê. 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 Dê ev parlamentarê Kurda bo bere dê biçin bo parlemanê Tirkiye de baş e dê tiştek bo Kurda hebit yan ne vê carê. Belê. Ez vê pirsyarê bo cenabê kak Doktor Kamîran dikim ku ne doktor e ne çavdêrê siyasî ez bînim pêşmergeyekî çav netirse tengerê di şerî de. Belê. Memnûnê te me kak Selîm. Zor zor spas bo te. Diktor diyar e xema hawlatiyê me heqîqet hemî ew e ku HDP bi ser kevît û heker hat û ser keft dê çi hebît. Rast e me gelek ser axiv bes ya kak Cemîlî û kak Selîmî ji her duka teqrîben wekî êk bû lê kak Selîm bîştin heker hat û îşallah HDP bi ser keft dê çi çêbîtin hember azadkirina berêz Abdullah Ocalan. Hingî dê pêngavêk nîtir hêne havêtin, dê em bêjîn hindek tiştên nî hêne di gorapana siyasî de bo azadkirina Abdullah Ocalan û teman dem de Kak Cemîl bêjtin dê çi hebît, dê çi harîkarî hebît bo me li vêrê bo Kurdistanê. Kurtiya ker bersiva Kak Cemîlî dê. Heval Cemîl dest pê bikin. Bêguman niha serketina HDP'ê serketina aştiyê ye, serketina demokrasiyê ye, serketina mafê mirov e, serkeftina wê hêza navneteweyê ya dijî şer û ya dijî şerxaz e. Ev e giring, yanî ev e pir giring e. Yanî serketina HDP'ê ne serketina Kurda bi tune, serketina mirovayetiyê ye, serketina baskê mirovayetiyê ye li cîhanê, Rojhelatê Navîn jî bi taybet. Ev e ya duyê niha em hewl dideyn Kongira Neteweya Kurdistanê çêkeyn. Em hewl dideyn Yanî niha ew serketina HDP'ê dê harîkar bît bo çi? Em bişên leşkerekê Kurdistanî çêkeyn her çar parçeyên Kurdistanê ew bikin. Serketina HDP'ê dê diplomasiyeta Kurdî li Ewropa ji derve ser êxîtin. Serhetina dê siyaseta Kurdî ya derve ya xaricî dê dê pêş êxîtin. Her wesa jî dê bo yekêtiya neteweyî pir giring bî. Çawa meselan ev hewelatiyê li başûrê Kurdistanê nûke heval Selîm, heval Cemîl û yê dî û yê dî Abdullah û ev hemî, Ka çawa yanî hez dikin her wekî ew xwe di hilbijartina de beşdar dikin û van nûnerê Kurd nûnerê xwe dizanin ev dilsoziye û îxlase eve eve ye sinorê di Kurdistanê di dilê mirovî de û di mejiyê mirovî de û di hizra me de radikin. Weko dî sinorê di xetê siyasî bimînin an nemînin mişkile nîne. Nihe Ocalan tu çi dibêjî heta di projê xwe yê aştiyê jî de ew 12 nuqte dibêjît em nabêjîn sinora raken. Bila her sinorê tewe yê li Sykes Pico Lozan li wêrê bin. Bes em wan sinora nas nakeyn. Me tê bigê yanî bu mewzu. Bêjtê wan sinora nerake bila her cihê xwe bes em wan sinora nas nakeyn. Em hizir pê nakeyn em êkî. Bila ew dîwar wêrê bît ew xeta hebît. Ew wêrê bît ew xet wêrê nebît bes em ser wî xetê re ber wî xetê re em yek neteweyî ne em yek miletîn em yek çarenivîsî em yek paşerojîn û em ew sinor çunku me me jiyê xwe dayê rakî me dilê xwe dayê rakî ji ber vê çendê jî berdana Ocalan jî pey û taban xala êkê ji programê HDP'ê weko xilser şol kirin ew e. Bes xaleke vê heye yanî mesela Ocalan girêdayî pitir siyaseta cîhanî ye ne bes AKP bi tenê ye. Yanî çawa Tirkiya çi çi elaqet bi girtina Ocalan ve nebû Wisa jî azadkirina Ocalan çi eleqet pê ve nîne. Va roja li Îtalya xelatê aştî yê cîhanê yê 2016 û 2015 dê dene Ocalan. Yê 2015 xelatê êkê yê cîhanê yê aştî dê dene Ocalan. Heyva êk dê nînerê Ocalan çît xelatê aştiyê wergirît. Yanî Ocalan sicnê ve bît an ne sicnê ve bît tiştek ji muadila siyasî ya kurdî nahête guherînê. Bes çi ye? Eger Tirkiye Ocalan azad ket, bêguman Tirkiye dê zîtirîn wext ji vê belayê, ji vê misîbetê xilas bîtin û û ha ji vê saetê wê ve xwînd tila zarokekî jî nahêt ji Tirkiye ji layê kurda ve. Bes eger Tirkiye li ser vê enciliyeta xwe, vê mejî hişkiya xwe, vê demargîriya xwe ya berdewam bît wekî Saddam Husênî inhîkakat bikakat û teb'en heker dê siyaseta ardil mehroqa bi kar înim û bijin 75ê wextê hereka kurdî şikestî Ehmed Hesen Bekirî xîtabek xan gotî leqed înteha eyye hereke temerrud kurdîye we îlel ebed yanî bizava rizgarî xaza kurdî bo heta hetayê bi dûmayî hat û çend heyvek pê veneçûn. Partî Demokratî Kurdistan û Yekêtî Nîştîmanî û çend hizbê dî sosyalîst hatine di meydanê de û qiyada mueqet çêbû careke dî miletê xwe Kurd serê xwe rakireve. Êdî tiştê xeter çi ye? Ev hizra helandinê, hizra bişaftinê, hizra ji navbirina mirov e. Yanî nuke ferq nabeyna Kurda û Tirka ew e. Kurd daxwaza birayetiyê û aştiyê pêk ve jiyanê dikin, Tirkiyeyeke rehet û demokrat û aştîxwaz. Erdogan daxwaza nehêlana Kurda dike. Daxwaza hindê ne her pkk bi tune ama yek Kurd jî nemîne ser ser nexşey. Ê eve jî kareke bi Erdoganî û AKP'ê ve nahêt rastî. Zor can. Diktor ev ku berî nûke ku hilbijartin hatîne encamdan û Kurda em bijîn 80 kursî dest ve înan et parlemanê Tirkiya da. Û gotî heker ev helbij em min bijîn ev hikûmete dirust bû dê Kurd bîte opozisyonê di vê vî parlemanî de. Tu dibînî opozisyoneka 80 kursîk dê şêtin xizmetguzariya bo xelkî evê kêm çêke taybet bo deverên Kurdî. Dê şêtin agirbestê rawestînîtin ta radeyekê. Dê şêtin aramiyekê di navbeyna PKK û hikûmeta Tirkiyan Erdoganî de dê çêketin. Dê şêtin rêxweşkerek bîtin bo pitir azadkirina Abdullah Ocalanî ku me bi vê gavê jî behs kir. Dê şêt hinde Xalid wisa ketin, çimku gelek kesa, gelek çavdêrên siyasî li Başûrê Kurdistanê digotî heker HDP biçîte di nava parlemanî de nebîte opozisyon dê bo wê baştir bît, çimku 80 kursîka çi pê ve nahêtin. Ne, van ça çi rastî bo vê axivne nîne. Çûn beşdarî kirina hizbekê an hêzekê an layenekî an lîsteyekî heta şexsekî misalan bît ez wekû şexs biçime di perlemanî de xwe terşîh kem wê gavê wê gavê ez sehd kemê ka projê min gel wê çi Guncî naguncî. Heger hat û çû heger hat û çû projê HDP hate qebûlkirinê şilayê ew hizba hikmetê pêk înît Çi CHP an jî akp wê gavê ji ber ku Kurda li wêrê hizr û bîr û siyaset û peyrew û program û bîr û bawêt xwe hene. Yanî Kurd neçûne wêrê de xelkê xwe bixapînin, da biçine wêrê hinde destkeftiyêd madî û qesr û qusîra û miaşa wergirin, hîlekê li miletê xwe bikin. Ne, Kurd yê çûne wêrê xwedan qezye ne, xwedan doz in. Êka wekî Leyla wekî Leyla Zana an wekî Feleknas Uca an zan wekî wekî Perwîn Buldan an ev heta Ebd Selahedîn Demirtaş eve naçine wêrê ticaret bikin digel Tirka û miletê xwe welatê xwe bifiroşin. Ew dê çine wêrê xizmeta gel û welatê xwe kin. Giranahiya wan heye. Ew di perleman da bin û projê wan bête qebûlkirinê ew ê projê xwe li ser Tirkiya farz kin û dê projê xwe bi cih înin. Heger çûne di hikûmetê jî da hikûmetê Projê wan cih neîna dij hikmetê vekêşin û eger deyve hikmetê jî bin hikmetê hîç mecal nedayê bi projê xwe ve daxwaziyêt wan qebûl nekirin biçine di hikmetê de wê gavê ew nabine opozisyoneka kurdî bi tinê dê bine opozisyoneka Tirkiya yanî çawa yanî 80 kursî kurd 10 kursî bûn 10 kursî bi tinê bûn Leyla Zana ew 10 kursî bûn Tirkiye hejand. Berî hingê şeş kursî bûn Tirkiye hejand. Bûn 36 kursî Tirkiye pitir hejand. Evro kev 80 kur. Ez bawer im ji not heta 100 kursiya HDP dê betin. Çi çaverê dikey diktor bo vê carê? Yani ez tesewir dikim dîtina xwe yani her çende yani hinde cih hilbijartina tiştê xerîb jî derdikevin bes ez bawer dikim navbey not heta 100 kursiya dê ben. Evca ew yanî muhîm ew kursiyê diben jimara kursiya bo me ne gelek giring e çunku tu nikarî bibiye piranî bes ew giring e tu biye hevkêş e. Gelek dewleta gelek dewleta du hizb dihên munafise dikin bes her du êkê nevêt gel ya dî bo nimûne êk dê 48 kursiya bet êk dê 47 kursiya bet. An dê 49 kursiya bet. Bes hizbeka diya hey an hêzeka an kesekî hey hema şexsekî hey. Şexsekî heyî tinê ye. Dê ew ê dîne du kes in an keseke du lîsteyê teyîn an lîsteyeka hê pêk ve sê kes in tinê an du kes in ew dê çî gel hizbeka dî êkê pênciyê dînayn bo nimûne êkê 49ê dînayn an êkê pênciyê dînayn ya dî dê êk xwe de her duka pênciyê dînayn eva sed yê dî êk tinê ye êk kursî ye meselan bo nimûne dê çîte digel layekî ew dê haw kêşê guhorê ew wê gavê kursiyeke an du kursî an sê kursî gele ca gele dewleta Berê xwe bidê çend wezaretê wergirtîn, çend postê giringê wergirtîn, bes ew xwe wan perlemanê wan 300 kursîye wan heft kursîyê teyn. Çima werdigirîtin? Ji ber ku ew tişê tawkêşa siyasî bi layê hizbeka ya serkirde ve bibed û bo Kurda jî ev e pir giring e. Zor in. Doktor tu bêjî di vê hawkêşê de va ku cenabê te behs kirî HDP bi çî te pal hizbeka dî çi CHP ye yan MHP ye yan belku AKP jî û heta dîmayê. Hîn tu bînî ku çî te pal êk ji va hizba ku postên hosa giring wergît nebû tenê pirkirina kursiyê belku bû kar pêkirinê nebû hindê ku wekî cenabê te gotî xelkê xwe bixapînît bo xweşkirina jiyîn û jiyara xelkî bo gehandina dengê rastiyê yê xelkî. Belê, ev ya xala yekê heker AKP pitira pitir kursî înan ji hizbê dî bêguman dê serokkomar serokwezîrê Tirk teklîf ketiye niha dê hikmetê pêk înît. Hikmetê pêk bînî destpêkê dê mihawleke li gel CHP pêk bînî. Eger CHP qebûl neke MHP, eger MHP qebûl neke li gel Kurda. Bes di wî haletî de eger hat û çû êkser jî li gel Kurda hikmetê pêk bînî yanî eger projeyê Kurda qebîl ket Kurd ez bawer nakem refs ken. Çima? Eger bes di wî haletî de divêt AKP tenazulê ji wan şiaretê xwe biket, tasfiyekirina hereka Kurdî, çareserkirina pirsgirêkê Kurdî bi rêka şer û çekdanana PKK. Bes geleka bi zehmet e jî bawerî lê bête kirin diktor yanî çimku me dît berî va sê heyva da yanî ew Erdogan ew kesê nerm bû me xwe li destpêkê jî got ew kesê nerm bû ew kesê wisa bû ku proseya aştiyê dê bi diristahî bi rêve çît ew bû ji nîşkekê ve ku cenabê te jî amaje pê kirî roja ewilî jî hemiya zanî ku dê hilbijartin hêne ve dubare kirin yanî şer hate ragihandin Qutan û kuştin û dûrpêçkirin hate ragihandin dê Kurd bawerî vê çendê kene ve ku Erdoganekê nerm çêbît, mîheka wekî berê çêbît ne gurgekê wekî vê gavê. Çi cara, çi cara, çi cara divêt ev e nebû me, nebû bi tune, divêt çi cara baweriya te bi dijminê te nehêt. Ne li, ne li bakur, başûr jî yanî çi, Gihiştina yanî wan ev e, ev e rêkeftinê rastiyek ye, pêkînana çunku hikûmetê boçî? ne bawerî pê kirine. Berê xwe bidê, zan çawa şirîkatî û pişkdarî kirin du tiştê ji yek cuda ne. Yanî pişkdarî kirin di hikmetekê de cuda ye û tu hema xwe teslîm key û baweriya te bê. Baweriya çi cara baweriya Kurda li Iraqê kesê kesê Iraqî nayê, hesbet Iraqî nayê. Ev rastiyek e. Li Îranê heta nûke cihê bawerî nîn. Sûriye heta nûke di hikûmeta Sûriyê cihê bawerî nîne ku Kurd sibahî baweriya xwe bibînin. Tirkiya jî çi cara AKP, çi cara Erdogan û Recep Tayyip Erdogan û Ehmed Davutoglu Ew nînin hizr û bîr û fikr û bîr û boçûn û siyaseta xwe biguhorin û bêjin em pêkve birayêd êkîn, çi birayêd êkê dînî, çi birayêd êkê di axê de, çi birayêd êk di mirovayetiyê de. Çi jî hema hikûmetek, dewleteka demokrat çêkin eve nîne. Ev rastiye nîne. Bes bo çi hizba, bo çi hêzê herêmî, navneteweyî, nîştîmanî çi tişt mistehîl nînin. Yani çi tişt ne ku ez teme mistehîl e bike. Çawa? Yani Erdoganî çi cara qebîl nedikir leşkerek ji vêrê çûte Kobanê belê çû. Erdoganî çi cara qebîl nedikir hêzeka Emrîkî bête matareka Tirkiya Encerlîk û derbazî Rojava bibît bes duhî pêr 40-50 xebîrêt Emrîkî çûn. Çi cara Erdoganî qebîl nedikir Emrîka û Rûsya bên sîlihê bo HPG û YPG bavêjin belê çû. Çi cara Erdoganî qebîl nedikir gerîla bên çine Şingarê belê çûn. Yanî evro ke Erdogan nexşeyê siyasiyê Rojhelatê Navîn nakêşît. Erdogan ne reqemeke di nav Rojhelatê Navîn de Erdogan vê gavê ji wê reqemiyê ketiye. Yanî heta nûke Erdogan reqemek bû, ev nûke Erdogan ne reqemek e. Bo, ji ber ku di ser Erdoganî de, di ber Erdogan, ji ber hindê divêt Erdogan jî vê rastiyê bizanît ku Erdogan hez ket hez neket, hinde tişt Tirkiya de dê çêbin. Û çarenivîsê Tirkiya, demokrasî bûna Tirkiya, yanî ev aştî û demokrasî û xebat li Tirkiya heye ku xelkşên dengê xwe derbibirin ne ji ber xatira xebat û têkoşîna Erdogan ye. Nexê. Heger ji ber Erdoganî ba, da Erdogan Tirkiyeyeke aram û rehet peyda ketin, bê girtin, bê qutan, bê kuştin, bê polîs, bê tîmê taybet. Bes ew tawanê Erdogan kirîn. Di van 4-5 meha de eger hemî bêne dikyûmên kirin, ka çend mirov kuştine, ka çend heywan kuştine, ka çend qebir xirab kirine, ka çend mal wêre kirine, ka çend genc kuşt, ça her 23 zarok ew ê dikuştîn û li Cizîrê heft heşt roja zarokekê mirî di selacê de û gencekê mirî bijim wêrê de teban beradê de û di nava malekê de heger ev tawane li ser Erdoganî biçine mehkema laha ya navneteweyî bêguman Erdogan heta hetayê dê sijnê vebîtin. Ji ber vê çendê jî divêt rastiyek bihête zanîn. Ew rastî ew e bi eqlekê şovênî, bi eqlekê faşist, bi eqlekê paşketî, bi eqlekê mutexelif çi welat, çi milet, çi gel bi rê ve naçin. Çima? Çunku milet evroke tê gihiştine êk ya duê deng û rengê mirova evroke di zikê wan da namînî. Tu zilmê li min bikey, ew zilim piştî deh deqîqe dî dê li cîhanê hemiyê belav bî. Bes berê Sedam Husên çend kuştin? Belê, 4 5 hezar, 8000 Barzanî kuştin. Her kesê îtiraf pê nedikir. 182 hezar însan li Enfalê berze bûn, her kesî îtiraf pê nedikir. Em çûn Enfalê heta ser hidûdî, ser heta aşîtê leşkerê Tirkiya bi dîf me ve bû. Eger em neçibayin da kemberekê çêkin da me hemiya wan dola da kujin. Kesekî haya wî ji me nebû. Yanî ev e rastiyek e bes evroke evroke hêzek hat dahête Feydê dahête Dihokê de piştî du saeta teyare hatin lê da nehêla bête Dihokê de. Û ew bû Bakur û bû Rojhelat û bû dibît piştî piştî 60 rojê dî an piştî 40 rojê dî eger eger siyaseta Erdogan ya hosta bît ev teyarê evroke li Şamê li hindek hêza den dê çin Erdoganî jî ne. Zor çin. Tiştekî tiştekî mistehîl nîne. Belê. Heker cenabê te peyveka dîmayê hebî tu bi kurtî diktor. Peyva min rastî ez xemgîniya xwe diyar dikem bo vê tawana beramber van çar pêşmerga duhî pêr hatiye kirinê û her wesa jî em hemî karekê narewa dijî bizava rizgarî xaza Kurdî seranserî Kurdistanê rezîl û riswa dikeyn. Ez daxwaza serkeftineka mezin bo HDP dikem û dîsa jî daxwaza yekêtî û yekrêziyê bo Kurdistanê bi giştî dikem û hêvîdar im li Başûrê Kurdistanê jî bi taybetî berêz Kak Mesûd Barzanî bi rolekê erênî rabît bo çareserkirina pirsgirêkê di Başûrê Kurdistanê. Doktor Kamîran Berwarî zor zor spas bo cenabê te ku tu mêvan bû gel me. Rûniştin gel te cihê serferazî ye. Zor spas. Xweşhal bim em jî her wasa zor spas. Belê bînerên hêja xweştivî vê çendê em gihiştine dîmohêka xeleka evrokeya bernamê hewaya rojane êvara badînan hîvî dikim em şevin pîçek xizmeta hewayên berêz bikeyn bi xatira we.